Belê temaşevanê me hêja xeleka me îro ji bajarê Amûdê ye. Ji xwe ana ev çerxerê ya bajarê Dirbêsiyê û Amûdê ye. Xeleka me îro bi hunermend dikîrê gogelekî dûrî ragihandinê ye û bi temenê xwe jî hinkî mezin e. Lê awazên resen û helbestên resen dike awaz. Ez naxwazim pir li ser wî biaxivim. Ka hêdî hêdî em bi hevdû re herin mala mêvanê xwe bera bêtir ew ê stranê xwe ji me re bêje û hûn ê jî bêtir wî nas bikin. Kerem bikin em bi hev re herin. Ay ay bilbil ay bilbil ay bilbil oy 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 oy. Memgoya temî kamil tebê tê ticar û ticar hêlînka xwe çênekî ser dara bê gul. Li dara bê gul mîna evîna nejdil zewaca tev bi kul ay bilbil bilbilo jaro. Dîn kir vê delalê vê ciwanê Çeleng û nazik û ebrû kevanê Dîn kir vê delalê vê ciwanê Çeleng û nazik û ebrû kevanê Berî şêrîn ji min ew dil bixwazê Hênav û dil bi carek tev midanê Berî şêrîn Ji min ew dil bixwazî Hinav û dil bi carek tev midanê. Delala min çiqasî ber bi çav e. Bejin rind û zirav û pir delal e. Delala min çiqasî ber bi çav e. Bejin rind û zirav û pir delal e. Bi şev her du di çavê wê sitirin. Li ber vapor hevir mêşê belav e. Bi şev her du di çavê wê sitirin. Li ber vapor hevir mêşê belav e. ser serê min ger bixwaze jê ke îro. Zimanê min bi carek nagere li ber serê min ger bixwaze jê ke îro. Zimanê min bi carek nagere li ber. Dil îro çiqasî hez dikim jê. Tu sive û dilê min pir dibijê. Dil îro çiqasî hez dikim jê. Tu sive û dilê min pir dibijê. Birîndar im heger ez wê nebînim. Ne bes carek di sê cara di rojê. Birîndar im heger ez wê nebînim. Ne bes carek di sê cara di rojê. Wey bijî bijî. Ji xwe ew perça a deng te got a Ay Bilbil te di nemirê pir bargiran, pir hêja te anîn meydanê. Yek ji wan nemir Mihemed Şêxo bû û ê ku gotin jî nivîsandin nemir Feydullah Xiznewî. Yanî bi rastî jî yanî her du jî Mere çiqasî behsa wan bike, pesnê wan bide, li ser hunera wan, li ser nivîsa wan biaxive, mere nikar mafê wê bide. A piştî ku te bilbil stra te stra, ev gotin ê kê ne? Ev gotin ê helbestvan Îmad Hemdî, muhendis Qamişlo ew jî helbestvan e û dîwanê wî hene. Ez gelek silava lê dikim. Bi rastî ev gotinê wî nêzîkî hestê min in. Bi rastî çilo mamoste ew awazê xwe ez bi tena xwe çêdikim. Lê bavê Sema Elî silavê min jê re hene ewî jî alîkarî kir yanî em dikarin bên ev awaz a wî. Yanî wî jî wek bê. Yanî para te jî tê heyî. Para wî jî tê de heyî û a min jî tê de heyî. Ana di hemû bername de ez dibêm tu kî yî û xwe bid naskirin. Bavê ji wan berê me ter çêkiriyî û te qala xwe kiriyî te kengî karê hunerî dest pê kirî û tu çi zehmetiyê û astengiyê em a van teva deyn nalîkî. Çima tu van gotinê wilo klasîkê giran Yanî ana êmê dema min guhdar kir min got ya Melayê Cezerî ya Cegerxwînî yanî yan Tîrêjê yan Ehmedê Xanî wilo helbestek bi rastî jî klasîkek giran bû. Çima tu van gotina dibijêrî? Ji xwe pirsa te gelekî giring e. Ez karim yanî çi gotinê ê anka jî mero kare wek dibê bisirê. Lê ji ber ez bi xwe ketim bin bandora hunermendê ê Ê klasîk bi xwe. Mîna te anî ziman Nemir Mihemed Şêxo, Aramê Dîkran, Mamoste Seîd Yûsif yanî ev kesê wilo Stûn bû, Seîd Yûsif bû, rehmetî Seîd Gabarî bû, Mihemed Şêxo bû, Mihemed Elî Şakir bû, Rifetê Darî yanî evana bi xwe ê min jî ev gotin nêzîkî hestê min in, nêzîkî rengê min in. Ez vî rengî hez dikim bi xwe. Ev rengê wilo klasîk bi. Bi xwe rengê klasîk jî kê bêtir awaz pê pê dikeve. Yanî ana evê dinivîsin evê dibêjin ne ser yan serberdayî. Yanî awaza wan jî kê wilo wilo nizam mere wilo temê tê dinabîn. Nizam bi rastî ê me ez wilo me. Ana dibi gelek hene ji wan renga hez dikin rêz û hurmeta me jî ji karê wan re jî heye. Lê Çiqasî tişt resenî tê hev xweş. Belê bes ê nerîna min dê hunermend li ser rengekî tenê nemîne. Bera yanî xwe xwe pêş bixe yanî anka ev rengê klasîkî jî rast ev awaz çêkirine bes wekî din jî hene bi rengê din li ser baxlemê jî min min çêkirine baxlema me anka ne cahiz e. Ne amadeyî yanî wek bê yanî hunermend divê di nerîna min de li ser yanî. Hemû renga. Rengekî nemîne. Hunermend divê li hemû renga guhdar bike û karibe hemû renga jî çêke lê tim jî reseniya kurdî tê bimîne. Belê. Jixwe em ê vê jî bêjin tenê bi gotestanekê bêjin. Ciwan Haco rengê klasîkî digot. Rengê wek dibê nûjen û wek dibê muzîka Ewropî jî xist gelek jî hez dikin, gelek ji vî rengî jî hez dikin. Yanî wek dibê muzîka kurdî divê ne klasîkî, klasîk bingehekî jê re îca wek dibê mosîqa deryayî, behr e. Te got Ciwan Haco ez ê hinkî qala wî jî bikim û em ê dor dest bi strankê bikin. Ciwan klasîk got Lê ciwan piştî wê staylek taybet bi xwe çêkir û dûrî reseniya kurdî jî neket. Bi rastî jî yanî hunerek nûjen bi rengekî kurdî xweş jî her kes jê hez bike afirand. Ka em strankê guhdar bikin. Ev stran mamoste li ser Şingalê yî. Bi xwe gerek ev stranamê jinek bêjî. Gotin gotinê kê ne? Gotinê min e. Rojhilat ez im rewşa cîhanê Hawar dikim sed hawar ciwanê Kurdistanê Ez im bûka rojhilat ez im rewşa cîhanê Hawar dikim sed hawar ciwanê Kurdistanê Ez keçek êzîdî me ji Şingala dilbirîn Ez keçek êzîdî me ji Şingala dilbirîn Nebiya zere deştim gula sor û tev bixwîn Gula sor û tev bixwîn, gula sor û tev bixwîn. Nebiya zer deştim, gula sor û tev bixwîn, gula sor û tev bixwîn, gula sor û tev bixwîn. Pakrawanê Kurd xwestim ji bo min dan xwîn û jîn Daîş û hova guhestim gurûr çên dev bixwîn Pakrawanê Kurd xwestim ji bo min dan xwîn û jîn Daîş û hova guhestim gurûr çên dev bixwîn Çeqel û rovî û torî ew ên bê ol û zanîn. Çeqel û rovî û torî ew ên bê ol û zanîn. Dost û birayê min kuştin qurmî çandin vîn û jîn. Qurmî çandin vîn û jîn. Qurmî çandin vîn û jîn. Dost û birayê min kuştin qurmî çandin vîn û jîn. Qurmî çandin vîn û jîn. Qurmî çandin vîn û jîn. Ez nalîna şêxo me ez hesreta cegerxwîn ez xanê û cezîrîm ez melayê dil bivîn Ez nalîna şêxo me ez hesreta cegerxwîn ez xanê û cezîrîm ez melayê dil bivîn Çarçira azadiyê me ez im Kubana xemgîn Çarçira azadiyê me ez im Efrîna xemgîn Çarçira azadiyê me ez im Efrîna xemgîn Gula weş û kanî me ez im ala çarrengîn. Ez im ala çarrengîn, ez im ala çarrengîn. Gula waş û kanî me, ez im ala tev bixwîn, ez im ala tev bixwîn, ez im gula tev bixwîn. Wey bijî bijî. Bavê ji wan. Yanî ana sêribê hunermendê me Kurda ê kevin bi taybet tembûr dibijardin ê te çima bi zeq? El tembûrê jî dixim saza em tembûrî jî. Tembûr saza te. Baxlemê jî ez bi kar tînim lê dixim û bisqê jî dixim ûdê jî dixim. Ana awazê te ser bisqê çêdike yan ser ûdê yan ser baxlemê. Dikare di hemû aletê ku mesela Te li ser bisqê çêkir dikarî eynî wê ser baxlemê jî lêxe, eynî wê ser ûdê jî lêxe. Erê hinek hene teyît oktavê wan ne wek hevdûn mecalê baxlemê feretir jî bes dikarim yanî anka meselen awazê gim ser baxlemê çêkirine ez karim ser ê ser bisqê min çêkiribin bi hesanî dikarim ser baxlemê bêjim. Bes ê ba ser baxlemê çêkirî li ser bisqê gelekî ne wek yanî Git li ser baxlemê bêjî. Bêtir tu ji kîjan hunerê hez dikî? Yanî mebesta min çawa ez bêjim gelek hunermendê me nî resen bi nav û deng çûn. Bêtir yanî bandora kê wilo bêtir li ser te hebû? Hêna ka me anî ziman bi rastî ê yekem Mihemed Şêxo, Bavê Felek, Seîd Yûsif, Aram Dîkran, Garabêtê Xaço, Mihemed Arifê Cizrawî, Ayaz Yûsif, Mehmetî Erdewan. Yanî Erdewan Zaxoyî, tev da guhdar dikir. Eyşê Şan, Meryem Xan. Bi rastî evana min gelekî li wan guhdarî kirî. Û jixwe ê nêzîkî hestê me weke li biskê dixim hizkirina min ji bavê Felek re, hizkirina min ji bavê Zoro re. Yanî evana wek dibê em xwe dibînin wek dibê em ketin li bin bandora wan, medresa wan. Yanî xwe bavê Felek medreseyek wî taybetmendî hebû jî û Seîd Yûsif jî. Yanî her hunermendekî navdar ew bi xwe stîlek wî çêdibe. Îja ê min bi xwe Heta vê deqê jî ez xwe nabînim hunermend. Ez dibêm ez awaz ez awaza çê dikim. Rast ez distrêm jî bes. Tu hunerhez i. Ez hunerhez im. Ez bi xwe mamosteyê medreseyê bûm. Lê ji biçûkanî dê wek dibê ev rihê hanê ev wek tê bi erebî dibên hiwayet. Bi kurdî hiwayet çi? Hezkirin. Hezkirin e. Hezkirina me ji hunerê re bû. Lê ev huner Me ji xwe re nekir ino wek karekî yanî berî çendakî mamoste Zibêr li vir bû, Zibêr Salih. Bi rastî me hevdû dît jî bes ez ne vala bûm, me em xweşik bi hevdû re yanî huner hunermend wek ê berê diçûn daweta, diçûn şahiya yanî pê nanê xwe jî dixwarin. Madam te pê nanê xwe bixwe divê tu kar û xebatê xwe berdewam bikî ji bo him tu Hunera xwe jî berdewam bike û him jî kufletê malê jî nikare wê bê mesela ev çi tembûr lê dixe û zarok birçîne ne wilo yê. Mamoste te got ez mamosteyê dibistanê bûm. Di wexta te mamostî dikir wî çaxî te karê hunerî dikir? A ci ci wê çaxê de jî di 84a de ez di koma Sîpan de bûm li Girê Moza ez sê sala di komê de mame. Û tu derket te distira? Him min distira û min sazê jî dixist û şano jî, mesreh jî kêfa min jê dihat û ez şano gelekî baş bûm jî ha. Bi rastî wilo em bi hevdû re şanê. Carekê wexta tu derket ser dikê û gel hebû. Hestê te çi bû? Wellahî ez diricifîm. Diricifiyam. Zanê sawa wê heye ha. Çi stran bû te got tu çayê? Ê Xwedê cara yekem ez nema zanim bê ji ber gelek cara ez derketim cara yekem nema zanim bê bê li ku bû wella bes xwêdan wilo Xwêdan ji min dixwedîm got tirsim me Ka em car di xwêdanê ji te bîn ka stran dî ji me bî. Mamoste ev stran min ser Newrozê çêkirî. Em ê ji vêya jî diyarî te bikin û guhdara. Keç û lawa îro ye ser sala we Wek îro Kurd azad bûn bi serokiya Kawa Mizgîn bo keç û lawa îro ye ser sala we Wek îro Kurd azad bûn bi serokiya Kawa Wa Newrozê ciwanê bîranîna jiyanê Wa Newrozê ciwanê bîranîna jiyanê Bi kulîlkên sor û zer rengdayê Kurdistanê Bi kulîlkên sor û zer rengdayê Kurdistanê Rengdayê Kurdistanê Rengdayê Kurdistanê. Cejn û sersala delal nêzîkî 3000 sal bûye cejna azadî ji bo Kurda bûye mal. Cejn û sersala delal nêzîkî 3000 sal bûye cejna azadî ji bo Kurda bûye mal. Gelê Kurda bibin yek, dagem gogê bikin şek. Gelê Kurda bibin yek, dagem gogê bikin şek. Bi Newrozê dilxweş bin keç û xortên çavbelek. Bi Newrozê dilxweş bin keç û xortên çavbelek. Keç û xortên çavbelek, keç û xortên çavbelek. Avan neyarên gurbav girê dane li me çav Nav Kurda hildane ziman û tore û nav Avan neyarên gurbav girê dane li me çav Nav Kurda hildane ziman û tore û nav Rêça bav û kalên me ew cejn û sersalên me Rêça bav û kalên me ew cejn û sersalên me Neya ji me sitendin bi zor dixwin malê me Neya ji me sitendin bi zor dixwin malê me bi zor dixwin malê me. Her bijî, her bijî. Em hinkî ji germaya hinde derkevin baxçeyek nêzîkî mala te yê em herin wê dikê bernama xwe berdam bûn. Ka kerem bikira em bi hev re herin. Îro aya di nav gula dimeşê her der buharê îsal şînkayî baran jî pir hat buhara me jî xweş e. Ji xwe ev cê wilo xweş me neqand, bi rastî jî gulê buharê, şînkayî û amûdê jî bi xêr û bêra xwe tê naskirin. Mamoste tê pir dernakeve yanî ser ragihandinê ser ew tiştê wilo. Lê li gor ez zanim te gelek awaz jî yanî em nebên bi daha Te awaz dane hinek hunermenda. Wek kê hunermendî awazê te strane? Mamoste Sultanê Cemîl Horo qîza hunermendê nemir Cemîl Horo anka li Belcîkayê silavê min jêr hene min di stran danê. Ednan Seîd ê Qamişlo cizû dicarkê min stranek dido danê. Rastî kî çi ji min dixwaze ez didim wan deriyê min û dilê min ji her kesî re vekirî. Em karin qetikê ji wan strana guhdar bikin. Herêka ma tenê qetik bê bîra te ha. Ê bi Xwedê nayê bîra min. Nayên bîra te kevn in ne? Erê wela. Kevn in. Awazê got te çê dikir te çilo zanî bi ev awaz li gor wan e. Yanî ana nimûne ez bêm bavê ciwan Ka stranekê bidin ez bibêjim. Ma ne divê tu zanibi dengê min bi çawa yê, bi çi rengî yê, ez çi qasî karim vê strana te bêjim ya nebêjim. Tu çilo dibijêre van tişta? Bi rastî wê strana min dîtibû tey di hevala min î Facebookê got bavê ciwan dixwazim kêfa min ji vê strana te re hatî dixwazim ez bêjim. Acizî tune min got bileks kêfa min gelek tê gava kesek tişkî ji min dixwaze nexasim. Wek Neviya Cemîl Neviya qîza wî ne neviya Qîza wî. Qîza Cemîl Horo bi xwe û yanê bi got cihekê xweşiya min e. Cemîl Horo hunermendekî navdar e, kedek wî pir mezin heyî. Silavê min ji malbata wî gişan heyî. Kam tişkî guhdar bikim Anka ez ê yekê Melayê Cizîrî bêjim. Melayê Cizîrî. Awazê te ne? Awazê min in û gotin ê Melayê Cizîrî. Kerem bike. Nazika min dê semayê di ber engeştê eqîq da me îro dê serayê qedehek taze rehîq. Nazika min dê serayê di ser engeştê eqîq da me îro di serayê qedehek taze rehîq. Me ji dest û yedê beyda qedehek safî vexwar şaşeaniyên kenecmin bi senahu we berîq. Me ji dest û yedê beyda qedehek safî vexwar şaşeaniyên kenecmin bi senahu we berîq. Tîrûrim her du li dildan lê ceger cezban dikir ew ji xwîna me nêristin tiliyên sohrî eqîq. Tîrûrim her du li dildan lê ceger cezban dikir ew ji xwîna me nêristin tiliyên sohrî eqîq. Sosinên te ter û nazik li gulan tane didin ew ji xwîna me niriftin têliyên sohrî eqîq. Sosinên te ter û nazik li gulan tane didin فيها العنبر فائح وبها المسك عبيق. نازکا min di semayê bi ser engeştê eqîq da me îro di serayê qedehek taze rehîq. Bavê ciwan wexta tu tê dixwazi strankê çêke. Tu çawa gotinê wê dibijêrî? Yanî nimûne em bêjin helbestê klasîk pir in, Mela Ehmedê Xanî, Melayê Cezîrî, Cegerxwînê Tîrêjê, Umerê Le'lêyî, Ûsivê Berazî, Siyapoşê û bi deha hin jî hene. Tu çawa tiştê li gor xwe dibijêrî? Yanî zewqa te kîjan reng e? Bi rastî te qala Siyapoş kir, Min yek siyapoş jî awaz kirî. Ez berî gişî ez ez helbestê dixwînim, ez dîwana dixwînim. Ji bilî meselen têkiliyên min jî bi helbestvanan jî hene. Teyt ê helbestvan ew ê bê va ev awaza min wiloyî wiloyî bes ne wek ez lêkolîn bikim. Ez dixwînim, ez dibînim ev ya nêzîkê hestê min e. Ez ê ja wek bê ez ê bi awaz bikim. Dema tu awazê çê dikî? Te dî ana nimûne helbestvan dibêjin dema buharê mere wilo dengê çivîka tê mere dengê kewayê xweş xweşa avê yê îlham tê me em helbestê dinivîsin. Ê te kengî îlham tê te ki te awazê çê kir? Îlham wek te got wextek jêr tune yî. Yanî ser jiyana mero dimîne. Gava mero carna wilo mestê, mero acizê, mero dixwaze Ge ge vê acizbûna xwe vê wek dibê êşa xwe te nas kir. Ez ê wê çaxê ez li helbestê bînim ev helbest belkî di mejiyê min de yî jî belkî ez saet 12 bi şev jî ez rabim ez vê helbestê bi awaz bikim. Awaz wê bê bîra min. Wek wek telefon ji me re bê. Te nas kir. Baş e, te qala tişkî kir ez xwazim ser wê bisekinim. Te got wexta me re aciz bi. Baş e, wexta tu kêfxweş bi. Wexta me re kêfxweş bi jî ew ew awaz ew awaz li gor wê hestê me re jî. Li gor hestê yanî a wexta tu bi êş bi awazek bi êş derkeve wexta tu kêfxweş Xemgîn e ew ew awaz xemgînî tê de heye. Ji xwe yanî ser bûyerên çê bûne jî min ser Efrînê helbest çêkiriyê, min ser bûyera Qamişlo çêkiriyê, min ser Amûdê, bajarê Amûdê çêkiriyê. Ji xwe anka a bajarê ser bajarê Amûdê jî em ê anka diyarî te bikin û em ê diyarî guhdara bikin. Kerem bike, em guhdar bikin. Amûdê dayika hozana him şehîd û pekrewana Amûdê dayika hozana him şehîd û helbezvana Roşenbîr û xwendevana Roşenbîr û xwendevana Çimena gul û rîhana Çimena gul û rîhana Çimena gul û rîhana Orkêş bê te ser bilinde Şerm û lalê mûm û finde Orkêş bê te ser bilinde Şerm û lalê mûm û finde Çiqas tu şêrîn û rinde Çiqas tu şêrîn û rinde Çiqas tu şêrîn û rinde Cumerda xwîn û rewana Cumerda xwîn û rewana Cumerda xwîn û rewana Sînema bi gaz û qêrîne, Xweş dîsa xwe vedigerîne. Sînema bi gaz û qêrîne, Xweş dîsa xwe vedigerîne. Adar her dem bi xemgîne, Adar her dem bi xemgîne. Ev çi dem e çi dewran e. Ev çi dem e çi dewran e Ev çi dem e çi dewran e Amûdê dayika hozana Him şehîd û pekrewana Amûdê dayika hozana. Şehîd û helbestvana Roşenbîr û xwendevana Roşenbîr û xwendevana Çimena gul û rîhana Çimena gul û rîhana Çimena gul û rîhana Bargiran bû li ser mila Hey amûda derd û kula Bargiran bû li ser mila Hey amûda derd û kula Şehîd derket ji nav dila Şehîd derket ji nav dila Şehîd derket ji nav dila Ev çi jî ne çi jiyan e Ev çi jî ne çi jiyan e Ev çi jî ne çi jiyan e. Em hêdî hêdî ber dawiyê diçin bijî ji te re û ji Amûdê re û Amûdê paytext e. Belê wella Amûdê. Rastî jî dizane. Amûdê taybetî ku heye. Belê wella. Bavê ciwan dema vê dawiyê de taybet jî piştî şoreşa Rojava gelek dezgeh vebûn. Ê taybet çand, ziman wan. Li gor nerîna te wek kurdekî, wek hunermendekî tu çiqasî dibînî ev cîlê me wê tişkî nuh derxe. Diriya van çandan tevî berê hesreta me bû gi yek zanibi nota ya meqamata ya tişkî wilo. Îro tu di kîjan bajarî bajarokî cîk heyî gi her kes here perwerdeyê ji xwe re bibîne. Perwerda ji xwe a zimanê dayikê a herî giring e. Yanî berê sêr bê hunermendê me kurdiya wan nexweş bû. Tenê di stranê di xweşik di stran ema di civakê de kurdî wilo şikestî digot. Lê êmê taybet ser Hunerê û ev dezgehê gove bûnê çi qasî wê fêda wan li çand û hunerê hebe? Bi rastî fêdak gelek mezin, fêdak pir mezin yanî sûde jê girtinê xort û qîzê me yî niha. Yanî dema me de kesê gi gi li sazê dixistin ya ji nota fêm dikirin dikarîbû Li ser desta wan bijmarta do bûn belkî ew ê Mala Zaza Doktor Nûrdîn Mala Zaza bû, rehmetê Mihemed Elî Şakir bû. Mihemed Elî Şakir bû. Li Amûdê jî Mihemed Ferha hebû. Xortekî din jî hebû. Şiyar Agirî bû. Şiyar Agirî. Yanî hebûn lê Hozan Hozan hebû xortek. Mebesta min ne ev e. Mebesta min çiqas wê sûd jê bigirin. Wê gelek sûda baş jê bigirin. Ji ber anka Yanî gavak ez têm ser xwe ez dibêm ez ne şensdar im ew bi xwe şensdar in. Yanî yanî xweziya min bi dilê wan gi kesê gi hizkiriyê muzîkê ê gil sazê dixin ê mesela çi tembûr bê çi baxleme bê çi gîtar bê wê her ji mamostakî. Wê xwe fêr bike bi rengekî resen yanî wê nerîna min di di pêşerojê de wê wê gelek hunermendê wilo zanebûn ji ber muzîka musîqa wek dibê muzîk ya musîqa ew jî ew jî ilmeke yanî gavak tê nota solfîc û meqamat bi rastî Yanî riyadiyatê di heyê û wek dibê tey diyêz û bîmol û çî yanî luxet deryake bêbinî. Deryak bêbinî îja ev kesê anka wek te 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 anî ziman li bajarê Amûdê yanî pir xort û qîz dirin cem kesê gi rê wan fêr dikin bi rengekî resen. Ez gelekî spasa te dikim bavê ciwan got îro mêvanê xelikan bû ji xwe em îro li Amûdê ne li gulê rengîn û baxçe û xweşayê ne gelek spas got îro te xwe vala kir ji me re û te qebûl kir ku em vê xelekê bi te re çêkin. Mamoste ez jî gelekî kêfxweş im ku camêrên wek te tên vê derfetê didin me spasiyek pir mezin ji bo Televîzyona Rojava û ji bo ji bo ji bo te spasiyek pir mezin ji bo karmendê wê kamîrê li ser kontrolê sekinin silavê min ji gişar heyî silavê min ji temaşevanan heyî kesên min guhdarî dikî ez gelek silava li wan dikim û ji xwe cihê kêfxweşiya min jî veya derfetek zêrînê gi îro çêbûyî gi em karibin dengê xwe bigihînin hizkiriyê xwe ê gi ji me hez dike. Em em nabê wek ken û em hunermend nî hunerek hunermendekî mezin ê lê bi rastî mamoste çanda me çawa hat parastin yanî kesê gi gi. Ge helbest diktibandin, kesê ge dengbêj bûn, kesê ge ge stran digotin, çanda me hat parastin bi saya wan, di riya wan gava ge ge stran digotin û helbest digotin, evaya çanda me îro em jî berdewamiya wan in û dawî di jî em stranekê me bêjin. Ez xatirê xwe bixwazim. Kerem. Belê temaşevanê me hêja îro dîsa em gihiştin dawiya xeleka bernameyê Stranên Welat. Îro mêvanê me Ebdulbaqî Bavê Ciwan bû ji bajarê Amûdê. Spas ji wî re ku ev di dema xwe ji me re veqetand ku me bername çêkir û spas ji ekîba Stranê Welat re Alan, Ehmed û Aya ku gelekî westiyan li ber vê rokê bi me re îro heta ev xelek me me kişand. Spasiya mezin ji we re temaşevanên hêja ku heta ana hûn li ber ekranê Rojava TV ne hûn li me temaşe dikin. Heta xelekek dê ji bernameyê Stranê Welat we di xêr û xweşiyê dibihêlim û hêviya demin xweş û geş û rojên azad ji Rojavayê Kurdistanê re dixwazim. Ê me bi xatirê we hûn û mamoste û strana dawiyê wek hemû xeleka. Tilkuma, tilkumalo, tilkumalo, tilkuma. Nizam tê winda bûyî, yan jî tu naxwazî hema, yan jî tu naxwazî hema. Çi zû bû te min ji bîr kir, ciwan bûm te min pîr kir. Çi zû bû te min ji bîr kir, ciwan bûm te min pîr kir. Roja goz te nebînim, bawer bik te min dîn kir. Roja goz te nebînim, bawer bik te min dîn kir. Tilkuma, tilkumalo, tilkumalo, tilkuma. Nizam tu winda bûyî, yan jî tu naxwazî hema, yan jî tu naxwazî hema. Kuştî dil ew wilî te agir berdavî dilê. Kuştî dil ew wilî te agir berdavî dilê. Dirêsim van helbestan bilbilim tu wî gulê. Dirêsim van helbestan bilbilim tu wî gulê. Dirêsim van helbestan bilbilim tu wî gulê. Tilkuma, tilkumalo, tilkumalo, tilkuma. Nizam tê winda bûyî yan jî tu naxwazî hema.